Di van hevdîtinê destpêkê de mesela piştî tifaqiya ku çêkirin dîtin yanî bersivekî tûj ji ber te îrada me nas nekir em jî te nas nakin yanî. Li vê derê de miletê me hemû ji bersivekî wê xurt de yanî milê eskerî de, milê dîplomasî de, milê siyasî de, milê civakî de tevrekî xurt derket. Bersivekî xurt derket û ji vê derê gav paş davîtin. Di vê planê de mesela tenê dewleta Iraqê nîn bû ji bo bibê silta bê di vê derê de dest bavîjê tê yanî. Esas mesela dewleta Iraqê bi vê armancê hemû kom kirin û pişta xwe qewî bike bi vê bê ser me de. Di vê milî de mesela em bêjin di aliyekî de nihanekê yek bi zextê dewleta Tirkiyê dixwaze vê bike. Êdî em bêjin wek jin baweriya me bi ti kesî nayê. Milet û em bêjin qewetê me yê eskerî berde. Ê me em nikarin careke dîtirê em bêjin xwe bikin em bêjin aliyê wan ê siyasî de her û bixwazin keç û jinên êzidî bikirin û bifiroşin. Yanî di vî alî de mesela em bêjin herî zêde rastî jî îro em bêjin çiyayê me. Ji me re him em bêjin tiştekî pîroz e him 74 fermana de ev milet xwe li vir de parastiye. Dîsa jî em bêjin tiştê me yê herî pîroz di çiyayê me de ne. Çi dibe bila bibe. Berî qewetê eskerî. Ev ser milê me ye. Wek tevgera jin û wek milet ev ser milê me ye. Em wek tevgera jin çi qasê karibin milet bikin hereketê, çi qasê vê rewşa heyî pê bidin fêmkirin û dîsa jî em nehêlin ew derbasî em bêjin çiyayê me bibe. Çi dibe bila bibe. Bila nekê de heke bê xwestin bila nekê de çend em bêjin ê me wek tevgera jin bikin asê şehadetê jî lê em ê wek jin em ê rê li pêşiyê bigirin. Çi dibe bila bibe me ser cinazê me re wek jin çin Em qebûl nakin. Dema jin vê yekê bêjin ew ê gav paşde bavêjin. Hikûmeta Iraqê demeke dirêj li dû asayîşê bû. Yanî deviş asayîşê berde temam dane ber xwe. Ew hikûmeta Iraqê çi digeriyê li tunekirina me digeriyê, li qewet û hêzên me digeriyê bibê tune. Îro dibîjin cêşê me wê keviye a ça de, çayê me ola me ya, hebûna me ya, dînê me ya, ola me ya. Heta dilopeke xwînê laşê me de heye, em dev dest ji çayê Şingalê bernadin, Iraq çi bike bila bike, Erdogan, Berzanî bila bê nimet bin. Heta dilopa xwînê laşê me û zarokên me de heye, em dest ji vî çayê bernadin, em dest ji ola xwe bernadin, em ê li ber Iraqê sekin. Li zor û zehmetê de bi heft sala em li ber xwe din, yekî destek jî nedaye me, yekî negotiye ka cenazeyên me li ber van satira zarokên me riziyane belkî niha hinek jê fehsa jî neyne naskirin zarokên me li ber satira ne. Qîrîna keç û jinên me belkî li guhê me ye ne li ber çavê me ne. Bi hezara li ava de bihecîn. Ji dêla van şertê ji me dixwazin, vî ba got ba ka we çi dibê, îşa we çi ye, hûn çi dixwazin, em şingala we bi rê ve bibên, em malê di we ava bikin, keçinî di we mabin, zarokî we winda mabin, gorê komel em cî bikin ka çi çi ji me dixwazin. Yanî însanetî nemaye, însanetî nemaye, însanetî û li hepsa Îmralê de ye û hew. Bi her awayî têne me şerê taybet li ser me têne meşandin. Piştî Êzidiyê difilitîn, dixwazin berê wan bidin dewletê Ewropî. Niha jî wasî rê vekirine ji Êzidiya re cewaza çêkin, bi tune û bê sera bi rehetî çêkin, Êzidiya Şingal xelas bikin. Hemû şerê taybet e ser me tê meşandin. Me heta niha jî berdewamiya 2014 ye ser me tê meşandin. Kirîn û firotinê ser miletê me dikin, bes li Şingal de nikarin kirîn û firotinê ser kin. Yanî ew deh keçên me ew ê ku ji destê DAIŞ hatîne bi xwîna şehîda hatîne rizgarkirin û zor û zehmetiya me miletê Êzidî jî li ber de dîtî, dîsa çûn birine ba DAIŞ. Yanî Kurdistan jî kirîn û firotinê ew jî niha li kampa de ser dak û xwişkên me dike. Yanî bila milet rabê ser xwe, miletê kampa taybet miletê kampa bila rabê ser xwe, malbatê wan bila rabine ser xwe vî tiştî jî re qebûl nekin. Yanî kav çûn wê dî jî li pî bin. Em niha ne ew jinê ê sêyî meha heşt in. Em ne ew jinê ê ê koletiyê rabûyîn, em ne ew jin in. Em jî fikrekî rabûn, em jî me fikrekî ji xwe re qebûl kir, wî fikrî hêz da me, wî fikrî qewet da me, wî fikrî tişt hemû da me. Em jî weke berî qebûl nakin jê re. Jinê yekî kengê êzidî çone zarokê yekî serjê kirine. Tiştek nema me nekirin. Keç û jinê me birin. Zarokê me î î yeksalî î sê mehî ser jê kirin goştê wan dane dakê wan. Çima hikûmet. Hikûmeta Iraqê ranabe ser xwe. Nabêje ev qetl ev qetl am hatiye ser keç û jinê Êzîdiya ser çayê Şingalê. Çima em vî tiştî qebûl ka carê we çi divê? Li Mûsil binêrin malê Mûsil hemû çêkirîne. Tilehfer hemû çêkirîne. Ka çi ji Êzîdiya re kirine? Î bes e heta kengê îhane. Heta em in mirin jî her îhane li ser me bê. Bes e îhane bes e. Em vê îhanê hebî dê qebûl nakin. Em vê dextê li ser me em hebî dê qebûl nakin. Vî zilm û zorî em qebûl nakin. Bilanê em jî bibine fîdayê çayê xwe. Ev hevçe sal e çiyayê me em parastine û em ji fermana xelas kirine. Bila em jî vê nexlê bibine fîdayê çayê xwe. Bila em jî bibine goriyê çayê xwe û hevçe miqedesî me li çayê me de ne. Hêviya me ew ji Êzîdiya heye. Êzîdî bibene êk dest û kesik nebêje yanî em ne pê re ne ya em li pê re ne. Wextê çiya ço Êzîdî him biçûn.